Em jî weke dayika Êzidî em jî xelkê Şingalê em jî silavên me ji Gelîla re heyne û sersaxê ji wan re dixwazin. Heka li fermanê ew jî miletê Êzidî ve hatin. Heçî gava li miletê Êzidî qewimî ew piştgiriya miletê Êzidî ne dayik û xwişkê Êzidî xelas dikin ji fermana û zaroka xelas dikin û pîr û gala xelas dikin. Îro weka Helebça ew silahê ne kêrî bi kar neynin îro li ser gelîlayên me bi kar tînin. Çi firqa cuda ye weka Helebça wisa çi çekê kimyawê bin û çi çekê ê neyne bi kar anîn li ser gelîla bi kar tînin. Em jî wek miletê Êzidî wek dayik wek zarokê êd me û xwişk û birayên me ew jî piştgiriya gelîla xwe digirin çawa 38 em ji fermana xelas kirîn û em li bîra wan hatîn. Îro em jî piştgiriya gelîla xwe dikin û em jî piştgiriya wan digirin hetanekî dilopa xwînê dawî û em jî li hemberî dewleta em dibêjin ev tişt kêr nayê ew jî firq û cidayê wan û zarokên me jî nîne. Ez xwe cîhan hemî zane xwe kerr û kor dika. Li kêşa miletê Êzîdî miletê Kurd xwe kerr û kor dikin. Ev em sersaxiyê ji axa Kurdistanê hemî re ji miletê Kurd re dixwazin. Aka 17 gerîla ev çekê qedexekirî hatine şehîdkirin. Em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Gerîla li 2004 tê em miletê Êzîdî ve hatin. Em ji fermanekê xelas kirin, em ji qirkirinekê xelas kirin. Îro li Başûrê Kurdistanê de parastina axa Kurdistanê dikin, parastina zimanê Kurdî dikin li wê derê de bi hevkariya PDK'ê Dewleta Tirk çekê qedexekirî li dinyayê hemî qedexana li wê derê bi kar tîne gerîla pê şehîd têxê. Em weke miletê Êzidî em jî piştevaniya xwe ji gerîla re dine xweyakirin û em ê sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin ji miletê Kurd re û em we digihîn heta yek ji me jî heye em tiştê ji bikeviye ser milê me em ê bikin û em dest ji dijmin re danayîn û em ê piştevaniya gerîla bikin li kî derê bê bere bibe. Miletê Kurdê Başûrê Kurdistanê lazim e rabine ser xwe. Hemberî dewleta Tirk û PDK'ê rabin. Kurd gerîla ne ber malbata xwe bi tenê şer dikin li wan çiyaya de li ber germa havînê li ber berf û barana zivistanê. Ew ji parastina axa Kurdistanê himî dikin her çar parçeyê Kurdistanê. Qîç û xortê Kurdistanê ne ne hinekî biyanî ji derekê ve hatine. Li axa Kurdistanê de bi çekên qedexekirî têne hedefgirtin. Ev tiştekî dewletê navnetewî miçik xwe kar û kor dikin. Wekî mafê mirova ne mafê mirova heye ne însanetî maye. Heke însanetî heba mafê mirova heba ew çek nedihatine bikaranîn. Li Helebça Sedam ew çek bikaranîn. Bi hezara Kurd kuştin. Niha Tirkiye wan çeka li Başûrê Kurdistanê de bi kar tîne. Ew ji ber serwerîtiya hikûmeta Kurdistanê ye. Berî hikûmeta Kurdistanê nebû Sedam ew çek bi kar anîn. Bes niha hikûmeta Kurdistanê heye. Çi re destek li de dijmin. Ji bedêla destek bide dijmin, bere destek bide gerîla, piştevaniya gerîla bike, axa xwe biparêzê, miletê xwe biparêzê, şebê xwe, wetenê xwe biparêzê. Na û eybe ji hikûmeta Iraqê re jî. Ew gerîla jî şebê Iraqê ne. Tirkiya her ro hezar carî çekên qedexekirî ser axa Iraqê bi kar tîne. Hikûmeta Iraqê heta niha dîma digot hikûmet nîne nîne. Vêce reîsekî hikûmeta Iraqê çêbûye. Heke xîreta wî hebe wê nehêlibê careka dî yek dewleta ji derekê derbasî axa Iraqê bibe û axa Iraqê dagir bike û tiştê bixwaze li axa Iraqê de pêk bîne. Û em sersaxî dîsa ji miletê Kurd re ji malbatê gerîla re dixwazin û serketin wê ya gerîla bê. Ji vir hetanekî her çar perçê Kurdistanê silavê me ji wan re hene. Her gerîlayek li kî derê bê silavê me jê re hene û em berxwedaniya wan silav dikin û em pîrozî dikin. Serketiniya me ye, serketiniya me ye.